Di duyê Kanûnê de qedexe derketine derve li navçeya Sûrê hatibû îlankirin. Operasyon di hevdê Kanûnê de dest pê kiribû û heta dehê Adarê dewam kiribû. Operasyon û qedexe li nav bajêr bû sedema aloziyan û gelek caran li dijî operasyonan xwepêşandan hatin lidarxistin. Lê her carê polês rê neda û êrîşan bir ser xwepêşanderan. Qedexe niha li sê taxan hîn dewam dike û di dema operasyonan de hat destnîşankirin sivîl jî di nav de nêzî 80 kes li Sûrê hatin kuştin. Lê Serfermandariya Tirkiyeyê dibêje li Sûrê 271 endamên PKK'ê hatine kuştin û behsa sivîlan jî nake. 12 malbatên ku zarokên wan li Sûrê hatibûn kuştin ji bo meytê zarokê xwe teslîm bistînin çalakiyên cuda li dar xistibûn. Lê ji çar malbatan pêştir meyt nehatin dayîn. Di meha Gulanê de nêzî 80 meyt ji Sûrê ji erdên hewşan hatin derxistin. Piraniya wan li bajêrên Meletê, Entab, Elezîz û li Amedê li goristanên bêkesan hatine definkirin. Malbatan xwînê dabûn ku meyt werin keşifkirin. Heta niha encamê 61 kesan diyar bû. Herî dawî meytê Rozerîn Çukura 17 salî hefteyek berê ji Sûrê hatibû derxistin û roja duşemê meytê wê jî hat teşhîskirin. Rozerîn dema ji dibistanê diçe Sûrê ba hevalê xwe ew roj qedexe tê îlankirin û nikare derkeve. Ew jî di dema şer de di heştê meha yekê de tê kuştin. Meytê wê piştî pênc mehan ji erdê derxistin û rakirin nexweşxane Amedê. Bavê Rozerîn Mustafa got keça wê tevî kincên dibistanê çûye Sûrê ku ew ne çekdar bûye. Wî got dewletê bi zanebûn ji bo malbatan îşkence bike meytan teslîmê wan nekirine.